Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana hikayeya dibê zamanê berê yekî zengîn hebû wextê kete ber mirinê gote kurê xwe got kurê min wextê ku ez mirim tirban bikolin û şeva pêşî min nexine tirbê de. Yekî dît şûna min de bixine tirbê de. Bêje dibê wextê ku rehmet kir dibê kurê wî gote însana ku wela kî îşev tirba bavê min de razê ez ê gelek pera dimê de. Îje malum e însan tirsiyan goya em ê çawa tirbê de razin wê vêga tiştin werine me tirsiyan qîma xwe pê neanîn. Bêje dibê li wî gundî zilamekî feqîr hebû, şepirze hebû, sadece kerekî wî hebû û bivirekî wî hebû ji bo dara û werîsekî wî hebû. Her roj diçû çiyê ji xwe re dar tanîn, difirotin, bi wî şiklî dara xwe dikir. Dibê ji wî re gotin, wî jî got ma wê çi bê, ez ê êvarî kevime tirbê de, ha ez ser cihê xwe razam û ha ez tirbê de razam. Her kes emelê wî jê re ya, yanî gunhê wî zilamî ji min re nayên, ez ê ji xwe re dûr de razim û ez ê şeveqê rabim, wê perê min çê bin, wê halê min xweş bê. Bêje dibê êvarî kete tirba wî zengînî de, kêlîk tê ve çû lo xewa wî hat. Dibê kete xew de, dibê meyzan ku zilamekî bi rastê wî girt û zilamekî jî bi çepê wî girt. Dibê wî rûniştandin ku de ka hesabê xwe bide. Ku heyra ez zilamekî feqîr û belengaz im, ez ê çi hesaba dim? Kerekî me heye û werîsekî me heye û bivirekî me heye. Di vê dinyayê de tiştekî min nîne. Bije dibê we her du zilama jê pirsî ku ka hesabê kerê xwe bide. Te ev ker çawa kirî, te çilo kirî, te ji perê helal kirî, te ji perê heram kirî, çawa ev ker ji te re ma? Bije dibê heta hesabê kerê xwe da ku ka te ev bivir, ev te çawa kiriye, heta hesabê bivirê xwe jî da, dûvre ku ma te ev werîs çawa kiriye, heta hesabê werîsê xwe da, dibê ji wî halî kete halekî dî de. Dibê ji xew şiyar bû, meyzan ku di nav avê de maye, şepirze bûye. Dibê serê sibehê kurê wî zengînî hat, wî ji tirbê derxistin, dibê baz da. Ku heyra bisekine mê heqê te dine te, ku na na, ku ji min re ne lazim e. Ku kerekî min û werîsekî min û bivirekî min heye, ji şevî dî de min hesabê wa da min xilas nekir. Tu vî malî bidê min, ez ê çawa hesabê vî malî dim? Bêje gerçekten gelê Musulmana ev hîkaye ye, ema Xwedê Ezze we Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê yewme la yenfe'u malun we la benûn îlla men etellaha bi qelbin selîm. Dibê roja qiyametê, Roja ku yekî ji vê dinyayê bar kir yek çû axretê, dibe wê rojê ne malê te û ne zarokê te feyde nadine te. Nebê wela malê min hene, zarokê min hene, evana di dinyayê de feydelî ne. Ema li axretê îlla men etellaha bi qelbin selîm. Anceq însanê ku bi qelbekî saxlem, Qelbekî ku bahweriya xwe bi Xwedê aniye, gotiye La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah, gotiye Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ancak qelbekî ku bahweriya wî bi Xwedê heye û pêxemberê Xwedê heye, ji helal û heramî heye, ha ancak ew qelb feyde didê. Wextê qelbê te ne saxlem bê, weke qelbê kafir û munafiqa qelbê te nexweş bê, wî çaxî li wê derê tiştek feyde nadê te. Çimku roja qiyametê însan direvê. Ji birayê xwe direvê, ji bavê xwe direvê, ji birayê xwe direvê, ji xalê xwe direvê, ji metika xwe direvê, ji hevala xwe, ji pîreka xwe direvê, ji diya xwe, ji bavê xwe direvê. Yanî însan naxwaze kesekî bibîne çima? Çunku dehşeta roja qiyametê hewqasî mezin e. Ji ber wilo însanê musulman gereke daîma ji gunehê xwe poşman bibe, tobe bike, bê ya Rebbî! Min tobeya, heçî gunhê gom kirina, xwezî min nekirana, ez êdî nakim. Wextê ku em poşman nebin û em vî qelbê xerabe herne huzûra Rebbê xwe, wî çaxî em ê zehf poşman bin, ema poşmaniya me feyde nadê me. Ji ber wilo însanê misilman gereke çavê xwe neberdê heramiyê, nebê were ema bere malê min çêbê, malê min çêbê. Wextê ew mal ne ji helalî bê, jê re weke agir e. Ema wextê ku helal jî bê, îllahî roja qiyametê wê hesabê wî malî wê dê. Vêce gelê misilmana, însanê misilman gereke heyateke xweşik bimeşênê, heyateke li gorî îslamê bimeşênê, heyateke li gora Quranê bimeşênê. Wextê heyata wî li gora Quran û sunnetê bê, wê li vê dinyayê jî hizûrê bînê, Wê li axretê jî huzûrê bînê. Vêce Xwedê Teala huzûra her du dinya jî bixê nesîbê me înşallah. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.